Despeka čuna ser Capucino Berke. Stefan Zweig, bewohner Zweiberg, Stefan Zweig. Ka تشكيل البرهي شيء نظام زباوي خانوي البرهي روش بوی دیمنکی جدا çekmek bajaraki gelek insani navdar البرهي او حين وقت ما يزين عقلك تشك جوانی خویاد که کاپیسینو برگ در ناو باشه سی قوزیه سی آلیوشی باجار فرانسیسکا شروع سر قصد کنی لحیه کیلومتر که 7 متر دوی بره اوشی دو وقتی ده جبو Parastıma başır hatiya bakır. Her Hazreti İsa o da yıkamaydı. Otma kuni hatiye çekirin. Serveji khani kava buyu. Avji dergi düyemin ikeli. Vekela vardı. Kilper via Juliatka Rastil Aishi Kisa Herkemnar Boğa Mesin Ushi Jivialet Tebdevene ki hati segnandı Cehember Şivun Tersberke Çayı Serüber Juşundu keva Almanya hatta Neviyeci aydi Avusturya Neviyeci aydi Almanya'yı Aşveji König'e Sehe'ye Burak Hoş'a Zeroki Haruş'a Hapşi Veni Kuyarka Da gelom Fazla Çanoki kır Jinevka'da Ba Baran ziyadettir bu. أصحابي وفيري ديمان الشيخ كاميرا ديماني خو بكشينا
Eka Başır Xitimiye Bajarı Kemne Ev tevayı merekaj beşvik kusiye hatta bir kusiye Bajarı Kemne Ev jî holekek dema ji bo eskera hatî çêkirin nûbetê tê bigire Anne xoşa ambulansa ambulansa helikoptere Ev jî pêkir li pîroz li vir danîne ya ortaya Hazreti İsa'yı li herdûdekî ne em nizanim bana jî yek dayika Meryem herdû çî dişi bibî Dimenekî pir balkêş e û jî xwe paş ewr beşar cêşîrê wenî di ewra bigere alî pir tarî baran dibare aliyê jî ronî ye ev dîmen jî bi vî hewiyê yani taybet ser zulma işkencekirina li Hazreti İsa gelek dînan sembol tiştekî girîng e ama di filetiyê de zêde bala me re dikişîne pir sembola kartîne ev jî pêkirekî balkêş e ev ser hêsîr girtiye Hazreti İsa yek bi berin her destî û girê daye û kêrekê û şipar jî topzê wenî zulmê lê dikî işkencê lê dikî